dest pê kirin li navçeya Geveriya Colê Mêrgê li bejaya gundên Bilind Basan, Soryan, Dileze, Marê, Şahê, Pakenkê û Şişemzînanê tevgera leşkerî hatiye dest pê kirin. Ev tevger li qada geliyê diriyanê demeşandın û gelek leşker û kontra tevlî bûne. Hat ragihandin ku li ser rêya navbera bajarokê bajargehê û navenda Geverê karê lêgerîna li mayînan jî tê kirin. Radyoya dengê gel, dengê azadiyê ye. Jinavendan uçan Radyoya denge gelden başkodarın heceyi 15 hemejdarê 2024 înî li Brükselê saat 12 li Amedê 14 em ên nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çel ser rûçeyên me. Malbatan ji bo çûyîna İmraliyê serlêdan kirin. Endamê konserê ve berakecekê Mustafa Karas û bû mêvana Ben Medya Haber TV. HPG sêdagirker ceza kir derpli kepçeyeke xistin. Keskin bayındır banklı mitinge hevdehim müjdarê ya li Elî Hekir. Netewên yekbûyê ji Îranê xwez darvekirinan rawastîne. Dubarê başkodarên hêjem dest bi berfiriya nûçeyên xwe dikin malbatan ji bo çûyîna İmraliyê serlêdan kirin rêbera po girdiyên din Ömer Hayri Konar. Hamîlê Yıldırım û Veysel Aktaş ên li girdikayê İmralê tên ragirtin dibin têşreke giran dene. Mehmet Öcalan birayê rêbera po wasî û mazlûm din ji bo karibin rêbera po bibînin serî serdozgerê Komarya Bursayê û müdîriyeta girdikayê İmraliyê dan. Emine Konar xuşka Ömer Hayri Konar, Polat Yıldırım, birayê Hamîlê Yıldırım û Meliha Çetin xuşka Veysel Aktaşî bi daxwaza hevdêtine serli serdozgerî û müdîriyeta girdikayê İmraliyê dan. Dadgeriyê di 16 Cotmeha 2024 de ji parêzeran re ragihand ku cezayê dîsîplînê ji bo 3 mehan li rêbera po hatiye birîn. Li ser sedema ceza agahî hatine dayîn parêzer ve li ber biryarê rabin. Rêbera po di hevdîtina dawî de Ömer Öcalan re ragihand bû ku têcî dewam dike. HPG sêdagirker ceza kir depli kepçeyeke xistin. Navenda ragihandin û çepemeniya HPG tekilleri Rewşa Şer a li Çayên Kurdistanê daxuyanêk da. Gerîlayên li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zaperî ji dagirkeran çalakî kirin. Encamên van çalakiyan û hane dozdeyê mijdarê li qada berxwedana ya girê bahar di çalakiya Sekvaniyê de dagirkerek hatiye ceza kirin. Sêzdeyê mijdarê jî dagirkeran hewl didan li vê qadeyê rê çêbikin bûn hedefa çekên giran ên gerîla. Depli kepçeyeke hat xistin û tevgera dagirkeran hat rawastandin. Çardehê mijdarê jî dagirkerên li qada berxwedana ya girê bihar di hedefa gerîlayên yê ji Astarê de bû. Gerîlayên jin li dijî dagirkerên dar dibirîn du çalakên Sekvaniyê kirin. Du dagirker hatin ceza kirin. Heman rojê dagirkeran berexwedan tûnerên şer ên li qada berxwedanê ya girê cudî. Gerîlayên biçekên giran li wan da û dagirkerek ne çarma astekê xwe vekişîne. HPG tekildarê êriş û sûcên şerên atêşa tirka dagirker jî evagahî dan. 12, 13 û 14 mijdarê tûnerên şer ên li qada berxwedanê ya girê FM sê caran bi teqemeniya qedexekirî hatine bombebaran kirin. Wekê din di navbera van rojan de li Xakurkê qadên berxwedanê yên kende Gola, Sinînê, Berbizinê û Qele, li Garê qadên Şikeftiya, Derêşê, Deşta Kafiye û Girê Reşîd, li Metîna qadên berxwedanê yên serê Metîna Şelazê û Beşîrî 19 caran bi balafirên şer hatiye bombebaran kirin. Her wiha li dijî qadên berxwedanê ya Şelazê û Girê Bahar 44 caran êrişên bi helîkopteran pêk hatiye. Li Geverê tevgera dagirkerî hatiye dest pê kirin Bagokê jî li vû tevgera hawayî heye. Li navçeya Geverê ya Colê Mêrgê li bejahiya gundên Bilind Basan, Soryan, Dileze, Marê, Şahê, Pegakenkê, Şişemzînê
tevgera leşkeri hatiye destpêkirin. Ev tevger li qada geliyê diriyanê tê meşandin û gelek leşkero kontra tevlî bûne. Hat ragihandin ku li ser riya navbera bajarokê bajêrgehê û navenda Geverê karê lêgerîna li mayînan jî hatiye kirin. Tevgera leşkeriya li Coltarê çayê Bagokê yê navçeya Nisêbîna Mêrdînê jî hatiye destpêkirin di dome. Li vû tevgera leşkeriya hewayî û bejahî berdewam dike. Hat zanin ku li ser herêmên Colter li vû tevgereke zêde ya hewayî heye. Mustafa Karasu got polîtikaya qirkirinê li ser rêbera Podimejînin divê gelê me bi vê zanînê nêzîkatî nîşan bide. Endam Konseya Rêvebira Kecekê Mustafa Karasu di bernameya taybeta televizyona Medya Haber'de bersiv da pirsên rojnamevan Qadir Hürdogan Karasu bi berfirehî li ser rewşa rêbera po hevdîtina dawî û pêşketinên piştî hevdîtinê nirxand. Mustafa Karasu diyar kir ku têkiliyên hevdîtinê bi gotinên Devlet Bahçelî re nîne. Bi salayê ji bo azadiya rêbera po tekoşînek mezin tê meşandin. Bi taybetî 4 salên dawî tekoşîna gelê Kurd, dostên Kurd, bandorê li Ewropa û Devleta Tirk kirin. Devleta Tirk di encama vê de neçar ma rê li ber hevdîtinê veke. Lê di heman demê de xwest serê civakê jî tevlîhev bike. Ji ber vê yekê jî divê bêzanin ku ya rê li ber vê hevdîtinê vekir tekoşîna bi salan a ji bo azadiya rêbera po ye. Mustafa Karasu diyar kir ku ya li dijî rêbera po pêk tê polîtîkaya xirkirinê ye. Dixwazin di şexsê rêbera po de xirkirinê pêk bînin. Ji ber ku tunekirina lîderekî tê wateya tunekirina milletekî tunekirina hemû nirxên wî. Lîder ji bo gelan tê wateya hemû nirxan an got temamê nirxên gel temsîl dike. Gelê me divê bi vê hêşmendiyê Xwedê li serokatiya xwe derkeve. Em bawer dikin ku bi tekoşînê wê tecrîd bişke û rêbera po azad bibe. Endamê Konseya Rêvebira Kecekê Mustafa Karasu ji ber van sedeman jî diyar kir ku divê ev tekoşîn xurttir dewam bike. Ji xwe gelê me jî ji her derê dibêje tecrîd dewam dike. Serokatî jî negot tecrîd rabûye. Tekoşîna li dijî tecrîdê jî hem li welêt hem jî li derveyê welêt didome. Dîsa di 16 mijdarê de wê li Kölnê meşek mezin were li darxistin. Gel li vê derê wê careke din tecrîdê raxeber çavan. Elbet divê bihêzeke mezin beşdarî pêk were. Divê were zanîn ku bi tekoşînê encam tê bidestxistin. Hevserokê Konfederasyonu Civakên Kurdistan ya Almanya Konmet Kerem Gök ji bo mîtînga 16 mijdarê ya Kölnê banga tevlîbûnê kir. Kerem Gök anî ziman ku mîtîng di sala duyemîna kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji bo pirsgirêka Kurd tê çarêseriya demokratîk çêdibe û got divê têkoşîn di sala duyemîn de were mezinkirin û encam bê bidestxistin. Devdîtina dawî de ji rêbera po dibêje ku divê pêvajoya heyî derbasî zemîna aiştî û guftûgoyê bibe. Em jî di dilsoziya xwe ya bi vê îradeyê re li Kölnê nîşan bidin. Gelê Kurd di serdemeke dîrokî dene û firsendên mezin hatine bidestxistin. Divê Kurd mezin qezenç bikin ji bo vê jî divê em rêxistiniya xwe xurt bikin. Divê gelê me divê mîtîngê de xwedî li felsefeyê rêbera po derkeve û dilsoziya xwe nîşan bide. Em ê tevî dostên xwe peyamên rêbera po ragihînin û bibêjin bê ka azadiya rêbera po çixasî girîng e. Pêşengeh Wenesaz Alî Zülfikar ya li Berlînê bi dawî bû. Divê pêşengehê de çil berhemên Wenesaz hatin pêşandaniyek ji tabloyên ku gelek bal kişand wêneyê dewanê yê rêber Apo bû. Wêneyê rêber Apo bi ser navê qîrîna azadiyê qasî meh û nîveke li Jung Welt Magîreyê hate pêşandan. Di roja dawiya pêşengehê de ji rojnameya Jung Welt dîroknaz Nix Bruns derbarê tabloyan da axaftinê kir. Rojnameger Bruns got ev pêşenge êş û azarê milletê Kurd qedexeyên li ser çand û zimanê wî tîne ziman. Em zanin îzolasyona li ser Birêz Abdullah Öcalan zêde bûye. Li aliyê din daxwazên çareseriyeke demokratîk jî di rojevê de ye. Ji bo gelên Tirkiye rûşreta navîn di nav Aiştê de bijin têkoşîneke mezin heye. Em spasiya Alî Zülfikar dikin ku di resmên xwe de van rastiyan nîşanî me dide. Wenesaz Alî Zülfikar ji mêvanan re qala pêvajiyên çêkira van berheman kir.
پشت نویسکار فابیال سیکرز برسه دا پرسیم میوانان لهم کریزین اکولوژی و کاپیتالیزم قلاگیرینگیا برخودانه که هفپار کرد و دیار کرد که دویریه ده بر همین میناین و نساز آلیزوک فکر جگلان ردبن الهامات کوشینه پیشنگار رفلکسیون به کرته کنسرا جنگیز یازگı و سونر تپلی بداوی بود. Cenazeye şehit Rojger و آسیا تویسرلدان جینادن مالباتان 23 جوتمه اندام تابورا نمران آسیا علی و روزگر هیلین لپایتخت ترکیه آنقره چالاکیه که دیروکی پیکانین ده هدفا و چالاکیه فدایی ده شرکت پشسازیه یا فضایی توساش آکوناوین ده هلبرینا چکان هبون ده سر و چالاکیه به باندور و دیروکی ده 24 روز در باس بون جنازه شهید آسیا علی و روزگر هیلین تبی 24 روز به سر در باس بونجی رادستی مالبات وان هاتنه کرن مالباتن هر دو شهیدان جبو ورگرتنا جنازه این لباجارین خواه میناکین خوینه دان پشتجی مالبات چون آنقره و جبو ورگرتنا جنازه این زاروکین خواه به دوزگر ره هفدیتین کرن هات زانین که دوزگر جمالباتان رگوتیه evni zane cenaze likune u dibe jbu karubarên otopsiyê biribin İstanbulê her du malbat daxwaz dikin ku cenazeyên şehîdên wan radestî wan were kirin. Serhat Çakmak gut hevdîtinek nayewatiye bidawibûna têcîtê hevzorkê giştiye Komeleya Hukûknasên ji bo azadiya ÖHD Serhat Çakmak gut ku ji bo mafê hêviyê bi salayê têkoşîn tê kirin lê dewlet û desthilatariya Tirkiye gavan navêje. Parêzer Serhat Çakmak balkişan ser biryara DBM ya sala 2014 de gut Tirkiye mecbûrê di qanûnê xwe de guhertinan bike û mafê hêviyê sererast bike lê têcît dewam dike ev nayê qebûl kirin. Parêzer Serhat Çakmak herî dawî dibêje êdî herkes bahsa rola Brez Abdullah Öcalan çareseriya pirsgirêka Kurt û demokratîk kirina Tirkiyeyê dike êdî eşkerê bûye muxatab girtina Brez Abdullah Öcalan tu kes dikare pirsgirêka Kurt çareser bike kilîda çareseriyê rêber Apoye. Perîgodarên Hêja Mustafa Karasu di berdewamiya nirxandina xwe de dibêje ji bo ku têkoşîna demokrasiyê ya gelê Kurd bi tepsînin polîtikaya qayyum di meriyê tê de ye. اندام کنسای ریوبر کجکی مصطفی قاراسو دی برنامه تایبتا تلویزیونا مدیا هابرده درباره داگرکرنا شارداریان ده نرخاندن کرن. قاراسو دیار کرد که جبو تکوشین دموکراسی یا گلی کرد بتپسینن پولیتیکای قیوم مشاندن. جدسپیک و پولیتیکا هیه و همه پشتی هلبجارتنان پیک بانینا لی برخودان خلکی وانه ریل برگرد به جلو مرگی سینوردار ما. پرگالا قیوم هم پرچه یک جوی پولیتیکاییه هم جی انجام پولیتیکاین که حتی نها مشاندنه. جخواه دخوازن تکوشین و تفگر آزادیا گل کرد بپرچقینن. لتو دوره نخوازن گل کرد باشار خواه بره و ببن. سینوردار کری بیجی نخوازن ایراده گل کرد ترکوه هوله. جبرویی که پولیتیکای که قیوم بوی آوایی هیه. دبیجن آنهون تسلیم بن آنجی امی قیوم تایم بکن. قیوم انجام وان نزگاتیانه. مصطفی قاراسو سدما کو مردین خلفتی و باتمان جبو داگر کرنه هاتن هلبجارتن جی نرخاند. جبر کو قادا ایرشن لدیجی روژاوای قیوم تاینی مردینه کرن. جخوا خلفت جی تیزانین پیامکا جبو ریبرتی بو. سدما کو باتمان کرن آرمان جی ابه کو جنک لوی باجاری هات هلبجارتن. اب ایرشک لدیجی تکوشین آزادی یا جنه بو. دخوازن ویجی بتپسینن. سدما کدن جی ابه کو دخوازن هودا پاریان و حزب الکنترایان لشارداری بجی بکن. اندام کنسای ریوبر کجه که مصطفی قاراسو دیار کرد که اگر تکوشی نبه و اف پولیتیکا دوام بکه. جبرویی که جی وکه که لشارداریان همویان قیوم هاتبه بجی کرن دوی نرازی بون وره نشاندان. گل کرد باوایی که دومدار دوی تیب کشه لهر دره خودی لشاردارین خود درکه اف تکوشین جی دوی تبی هزین دموکراسی وره مشاندن. دوی به هزین دموکراتیک ره دناوا تفگر edebin. به هر آوایی ریل بر قیوم بگرن وان فلچ بکن. مباندورا و تکلیه لوانه دید. لستنبول، ایزمیر، ادن و مرسینه هزک مزنا کردان هیه. CHP بدنگ کردان شارداری بدست خست. جبرویی که جی هزین دموکراتیکن لوان باجاران به حسانی دکارن بخن تفگره.
Hevseroke geçti DPP keskin bayındır herkesi ve xwend mitinge hevdê hemijdarê ya li Elihê. Gelê Batmanê îro li hemî qadan bi 10 roj berxwe dide. Yani ev berxwedan hem ji bo pêşeroja tekoşîna gelê me Batmanê û yê Kurdistanê hemî bi rastî hêviyekî mezin derxiste holê. Ji ber ku îro li Batmanê wen şikî bipirsin li hemberî vê zilmê li hemberî vê desthilatdariyê nerazîbûnekî mezin nîşan dide. 10 roj jî nîşaneya vê ye. Em li qada şev û roj berxwe didin. Gelê Batmanê jî berxwe dide. Hevdê mehê em li vê dirê mîtingekî, mîtinga demokrasî û azadiyê li dar bixin. Em niha xebatê wê dimeşînin. Şev û roj bi hevalê xwe re, birê hevalê xwe re gelê Batmanê re. Bangewaziya me ew ev mîting ne mîtinga Batmanê ye, ne ya bajarê Batmanê ye, mîtinga ya Kurdistanê ye. Em li Kurdistanê dixwazin azadî û demokrasiyê pêş bixînin. Çixa ev desthilatdar tim dixwaze desteserkirina îradeya gelê Kurd pêş bixîne, tundî pêş bixîne, lê gelê Kurd li hemberî vê zilmê, li hemberî vê tundiyê, li hemberî vê desteserkirinê çawa berxwe dide weke 10 roj li Batmanê û li Kurdistanê derkevete pêşî, lê em her tim daxwaza gelê Kurd azadî û demokrasî jî dixwaze. Ji ber vê yekê bangewaziya me hemî li gelê me Kurdistanê heye. Hevdê mehê da saet yekê da me li Batmanê mîtingekî dîrokî li dar bixin. Ev bingeha vê mîtingê ji bo azadiya reberê gelê Kurd rêzdar Öcalan û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd a demokratîk e. Bangewaziya me hemî gelê me Kurdistanê, gelê Tirkiye, dost û hezkirinê vê tekoşînê, kesên ku dixwaze li vî welatê azadî û demokrasî pêş bikeve û ev siyaset û polîtîkaya desteserkirina îradeya gelê Kurd paş bikeve, em dixwazin hevdê mehê saet yekê da li Batmanê kêleka me bin tevlî me bibin piştgirî bidin vê tekoşîna me. Heta hevdê mehê em ê bi şev û roj bi rê hevalê xwe, bi rêveberiyên xwe gelek xebatkarên me em ê vê ji bo amadekarî û hazirkiriya vê mîtingê em ê xebatê xwe bimeşînin. Êniya jinê başûr gotin divê di kuştina jinan ji bo divê dijî kuştina jinan da kevin qadan. Dû li bajarê Silêmaniyê başûrê Kurdistanê bûyerek sosret pêkat. Divê dema ku jin li hemberî şîdeta li ser jinê di nava çalakiyan derin bûyera kuştina jinê hat. Li taxa Bekrêç Serwek Ehmed ku du xuşkên xwe di dema xew de bû kuşte. Yek jê 22 salî, yek jî 19 salî bû. Bûyera kuştina her du jinên ciwan tê lêkolîn kirin. Êniya jinên başûrê Kurdistanê derbarê kuştina her du jinan de daxuyanî da û got. Kuştina jinan di van salên dawî de gelek zêde bûye sedem jî pêdengî ye. Lazim e jin dengê xwe bilind bikin, xwe dilê mafê xwe derbikevin, dakevin kolanan û nerazbûn nîşan bidin. Netewên Yekbûyî ji Îranê xwez darvekinan rawastîne Komîteya Dîtina Rastiya a Netewên Yekbûyî bank li Îranê kir ku tavilê dawî lê cezeyên darvekirinê bîne. Komîteyê di daxuyaniyê xwe de anî ziman ku desthilata Îranê cezeyê darvekirinê bi taybetî ji bo pêdengkirina çalêkvaneyên jin bikartîne. Cezeyê darvekirina ku li aktivîsta Kurd Werîşa Muradî hatiye birin destşan kir û got Werîşa Muradî piştî paxşan Azî û Şerife Muhamedî Siyem jine ku ji ber çalakiyên xwe cezeyê darvekirinê li hatiye birin. Wezareta Parasa Rusya ragihand ku artêşa wan şeva borî 51 dronên Ukraynayê xistine xwarê di daxuyanê wezareta da hat gotin pergala parastina hewayê 51 drona Ukraynayê 66 li ser herêma Kursondar, 3 li ser komara Qrîmê, 2 li ser herêma Belgorod û 10 jî li ser deryayê Azov xistine xwarê. Değirişê İsrailê de çil kes hatin kuştin desthilata Lübnanê ragihand ku değirişên hawayên İsrailê yên du ên li ser Rojhilat û başûrê welat de zêdetirî çil kes hatin kuştin. Hat zanin ku piştî êrişa İsrailê ya li ser navên da parastina sivîlan a li bajarê Belebek a Rojhilatê welat de 12 cenaze ji bin kavlan hatiye derxistin. Wezareta Tendûrsa Lübnanê da zanin ku li êrişa İsrailê li ser taxa şeb Beleb a 5 jin 8 kes hatine kuştin û 27 jî birîndar bûne. Wezareta diyar kir ku di êrişên li ser herêmê Rojhilatê welat de jî 4 kes hatine kuştin. Li gorî Wezareta di êrişa li ser bajarokê Ereb Salim a başûrê de 4 ji xebatkarên tenduristiyê 6 kes hatine kuştin û di êrişên li ser deverên din ên başûrê welat de bi kêmanî 11 kes birîndar bûne. Hizbullah Lübnanê jî bi daxuyaniyê ku
کو سبه هدایه راگهاند کو به جاره اولی ایریشی بارگه تل هایم استخبارات لشکری یا اسرائیل یا باجار تل اویو کر او دا زانین کو ایریش بریا موشکان پکاتیه. بلگودان جامنو چینی و پیشکش گر امی بسترانا تیو چند اوروپا ده چارچوه پنگا و جریبرا پر آزادی جی پرسکریکرا کرتر چاره سریا سیاسی سترانا نویا بناوه لقادان چیکر ام به خاطر خوش و دخوازن آنها خاطر و دمش. شامل